هیمدار دزگهین کردی یین سوویتی ماموسته نویسکار و هلبستوان جاسم جلیل ده سال 1980 دا لگونده قزل قلعه دیگورا قرسی جدایک بیه. پیشین وی ده سال 1882 دا جه اینتابا آگریه هاتنه به هرمی. لوی گاوه اف هرم دبن دسته ورسیت داویه. حیا شر جهان یکمین همو گل و باورین جدا لور به هفرا وک مالکی دجین. لدما شر و تایبتی جی دو شر اف هرم جبو گلین کمار دبه گولا خوینه. لشکرین قربکیر داویجن سرگونده قزل قلعه دیگوره. ده سفدین اوسی آپ جاسم جناودا همو میران دگرین و دبن. جلیل باو جاسم نلگون بیه. جبرویجی مرنه دفلته. لی دما کتی او خبری دبیسه دچه هواریا بریخو. لی مخابن چندکی شوندا خبره کشتنوان دگیجه گند. جواهیرا دیا جاسم جکربانا دمره. سه خوشکین جاسم یا بربستان دی او یا جوی مزنتر به برچینا دمرن خجه خوشکا خوشی ده دما رو بزیدا ونداد که میتی باوی من دجمنا ندا او خراب کرا لی بکرا اتاف نها دردی من گلک مزنه اف شر و دعوا تمام سر منه اف چه زمانه اف چه دنیاه اری جاسم پچوک جبر خزبه تevli eyle dirrebe derbasiyali Sovyetê dibe bi tena serê xwe maye û bêkesê. Wî li Gumriyê di sêwîxaneyeke Amerîkayê de cih dikin. Li sêwîxaneyê Heciyê Cindî, Emîne Evdal, Cerdoyê Genco qasî 30 zarokên Kurdan hene. Casimê Celîl wan rojan wiha bibîrtîne. Me bi hevre Kurdî xeber dida. Me behsa dê û bavê xwe dikirin. Kelam digotin, bi hevra şad bûn û bi hevre digiriyan. Casimê Celîl 4 salan li vir dixwîne. Ji dûra xandina xwe Celal Oğliyê berdewam dike. 3 salan jî sêwîxaneya li vir dimîne, xandina navîn li vir xelas dike. Ji dûra bo xandinê derbasî Yerîvanê dibe. Li vir jî disa di sêwîxaneyê de distire. Li gel xandinê pîşe jî hinî wan dikin. Casim jî karê elektrîkê hîn dibe. Ji dû vê xandina 2 salan qasî 2 salan di vî karê elektrîkê de dixebite. Lê hewaskarê xandinê ye. Di sala 1927 da kar dihêle û disa berê xwe dide xandinê. Ji wê şûnda jî 4 salan li Bakû Tbilîsê di dibistana leşkeriyê de dixwîne. Di wan salan da dibe endamê Partiya Komûnistan. Di yekê çileya sala 1931 da li Rewanê di Rêveberiya Erebê Şemo da Enstitûya Mamosteyên Kurdî ango Teknîkoma Kurdî tê vekirin. Çend mehan şûnda Erebê Şemo ji bo perwerdê diçe Leningradê. Casimê Celîl bi biryara her sê komarên Qafqasyayê ango ya Ermenistan, Gurcistan û Azerbaycanê dibe rêveberê vê enstitûyê. Casimê Celîl di heman demê de mamostetiyê jî dike. Hevalên wî yên zarokatiyê Emîne Evdal, Heciyê Cindî, Cerdoyê Genco jî gelin mamostetiyê dikin. Zimanzan û xemxurê zimanê Kurdî İshak Maragulov jî li were. Li wê gavê devî heftê salî ye. Maragulov a Sûriyê di nav Kurdan da mezin bûye û pir bi bext e. Alfabeya Kurdiya Latînî bi alîkariya Erebê Şemo amade dike. Maragulov di enstitûyê de dersa alfabeyê dide şagirtan. Casimê Celîl bi xêra enstitûyê xanima rizgor nas dike û dizewicin. Ez distîrêm şev û rojê sevate. Birû bijank min kil dane sevate.
خورتê nazik, xortê tûre, zû were. Du şeve min xew ji çava herimandiye. Xortê nazik, xortê tûre sevate. Xanima Rizgo di enstitûyê de şagirt bûye. Di rastiya xwe de Xanima Rizgo ne xerîbê wî ye. Ji heman gundî ne. Xanima Rizgo bi xwe jî ji Quzulquleyê ye. Ew jî şeniyên malbatê di wî şerê de winda dike. Dê û bav pêşçavê wê tên kuştinê. Wê gavê 5 salî bûye û wê sêwîxaneya Aştarakanê de cih dikin. Berpirsyarê wê sêwîxaneyê Nûrê Polatov bûye. Nûrê jî keçeke êzdiye xwande ye. Ew bi xwe jî ji gundê Xerebet Dîgorê ye, cîranê gundê Quzulquleyê ye. Di enstitûyê de ji her sê komarên Qafqasyayê du pênce keç û xortên Kurdan dixwînin. Hemû mesrefên wan dewlet hildide ser xwe. Casimê Celîl pêkhateya enstitûyê wiha bibîrtîne. Tê bigota ev malek e. Xwendekarê herî biçûk 15-16 salî bû. Forma malekê bûn. Zarê malekê bûn. Wextê yek nexweş diket, gişk dorê di civiyan miqatîlê dikirin, xwarin jê redanîn, nan jê redanîn, ji hev hez dikirin. Li wê gavê hema Ermenistanê bi tenê qasî 40 gundên Kurdan hene. Mamosteyên ku enstitûyê xelas dikin, van gundan û gundên komarên din belav dibin, dest pê dikin dersên Kurdî didin. Ne bi tenê zarokan, mezinan jî. Casimê Celîl 2 salan li enstitûyê de dixebite. Dûra wî ji bo Weşanxaneya Devleta Ermenistanê ya beşa pirtûkên Kurdî pêwirdar dikin. Hemû pirtûk bi tîpên latînî ji vir tên weşandin. Pirtûkên dersan, yên helbestan, destanan û çîrokan. Hema 10 cire pirtûk tên weşandin. Ew hevalên wî yên zarokatiyê Heciyê Cindî, Emînê Evdal û Cerdoyê Genco li vir jî pêrane. Wezîrê Nadir û Çerkez Bakayev jî tên digihîjin wan. Di weşanxaneyê de kadroyeke baş tê ava kirin. Pirtûkên Casimê Celîl yên derbarê dersan da jî tên çap kirin. Di 8 Hazîrana sala 1934 da Komara Ermenistanê li bajarê Rewanê bi alîkariya rewşenbîr û zimanzanên Kurdan konferansa Kurdzaniyê li dar dixe. Casimê Celîl jî nav da Heciyê Cindî, Erebê Şemo, Ahmedê Mirazî, Qanadê Kurd û Çerkez Bakayev û gelek rewşenbîr û zimanzan beşdarî vê konferansê dibin. Casimê Celîl derbarê wêjeya Kurdî da gotareke têr û tijî pêşkeşî PKK'yê dike. Di van salan da helbest û berhemên wî yên berhev kiriye jî êdî pirtûk û rojnameyan da xwe nîşan didin. Dibin vê dava geşta ez, xwezîl bibûma kevokek. Min bida baska bilez, bigeriya mal dinyayê. Bikira qîrîn û bistrama kilamên edlayê. Ve dengê min belav kira her çaralî dinyayê. Casimê Celîl di sala 1936 da dibe endamê nivîskarên Ermenistanê. Di salên şerê cîhanê duyemîn da di ser çanda gelên kêmar da xezaba Stalîn dibare. Alfabeya latînî tê qedexekirin, hemû dezgehên gelan tên girtin. Ji bo Casimê Celîl sînorên fêrbûn û xandinê tune. Ji wê şûn da fêrî zimanê Rûsî dibe. Dest bi xandina bilind dike, heya sala 1941 di zanîngeha Yerîvanê da ewilîn ser dîrok û wêjeyê dixwîne. Ji dû wê jî beşa hukûqê xelas dike û demekê parêzertiyê jî dike. Ji dû mirina Stalîn demsala welat diguhere. Casimê Celîl di sala 1954 da diçe Moskovayê. Beşdarî Kongreya Duyemîn ya nivîskarên Sovyetê dibe. Li wir amûra dengqeydkirinê distîne. Bi vê dengên dengbêjan
û sazbendan qey dike. Ev ê derê radyoya rewanê veke. Casimê Celîl wê pêvajoyê wiha bibîrtîne. Min gelek Kurd dihanî malê, mêvanê me zehf bûn. Me kilam dinivîsî, gotin dinivîsî. Me serî da ku em Ermenistanê de devî 5-6 hezarin. Gotî di radyoyê de bi zimanê Kurdî em xeberdanê bikin. Min bi telefonê ev stran û meqamên qeyd kiribû ji hevalên dewletê re dişand, digot hela bibêhin ha Kurdî çawa distirên, çawa meqama dixin. Wan dipirsî em ji ku dibêhin, min jî laqirdî dikir digot hûn dibêhin ji radyoya mala Casimê Celîl. Ji wan hevalên wî çend kes tên serdaniya wî bi çavê serê xwe vê xebata wî dibînin. Pirsê didin ku yê radyoyê vekin. Di roja yekemîn ya sala 1955 da dibin sîwanê radyoya rewanê da wek xelata sala nû beşa Kurdî tê vekirin û deng û maqamên Kurdî ji ser radyoyê belav dibin. Berpirsyariya radyoyê jî didin Casimê Celîl. Ji xwe ew jî ji xwedayê xwe tiştekî wisa dixwaze. Nûrê Polatov jî wek pêşkeşvan bêwirdar dikin. Ji ber ku Nûrê bi Rûsî xandibiye vê ser devoka wê bandor kiribiye. Hin dengan zor derdixe. Dûra ordîxanê Casim jî ji bo amedekirina tekstan dest bi kar dike. Hem jî dest pê dike pêşkeşvaniyê dike. Weşanên radyoyê ewilîn li 2 rojan carekê û 15 deqeyê. Li ser hevdîtinên Casimê Celîl di dawiya salê da weşan dibin rojane. Lê civak tî û birçîyê dengê xwe ye. Jê daxwaz dikin ku bila wextê weşanê hinekî dirêj be. Casimê Celîl jî vêya radigihîne rayedaran û weşan rojane dibe nîv saetê. Eleqederî bêtir mezin dibe. Civak ji vê xizmetî pir razî ye, vê razîbûna xwe jî ji her derê tînin ziman. Pir naqşîne, weşanê derdixin saetekê. Ev ê çend salan şunda derkeve saet û nîvekê jî. Heciyê Cindî, Emînê Evdal disa xwe pê radigihînin. Ji bo bernameyan tekstan dinivîsînin. Nivîskar Nihat Gültekin derbarê vê pêwîra Casimê Celîl da van agahiyan dide. Karê Casimê Celîl yê dîrektöriyê heya Nîsana sala 1958 berdewam dike. Ji wê şûndatir Xelîl Muradov dibe serok û gelek salan kar dike. Casimê Celîl jî ji wê pê ve redaktoriya beşa muzîka Kurdî dike. Wî karî dimeşîne heya kanûna sala 1963. Heya sala 1963 di radyoyê da 1200 stran û maqam tên qeyd kirin. Bi hemana wayî hevpeyvîn. Ji dû wî jî di sala 1967 da Cemîla Casim vî karê redaktoriya beşa muzîka Kurdî hildigire ser xwe, heya sala 2002 didomîne. Mala wan wek navenda çandê wek dibistanê ye. Çar zarên Casimê Celîl û xanima Rizgo çê dibin. Ordîxan, Celîl, Cemîle û Zînê. Hemû jî xwandinên bilind xelas dikin, nîşanên mezin hildidin. Barê pirtûkxaneyekê pirtûkan diafrînin. Dema ku di mal da bav û zarokên malê bi Kurdî tiştekî amade dikin û li hev nakin, diya malê xanima Rizgo bi Kurdiya xwe ya letîf û fesîh mijarê sererast dike. Gotina wê ji bo wan wek zagonê ye, ser nîqaş nakin û li gorî pêşniyara wê xebata xwe sererast dikin. Ez gula biyanî me, hêve nebûyî. Ser min xwenav e, xwenav û xûsî. Ku destê xwe nedî min, pelê min venabin. Ku destê xwe nedî min, ez bên xweş nabim. Ez gula biyanî me,
Ez gula çiyayî me ji te dûr. Casîmê Celîl ji bo çand, huner û dîroka gelê xwe mîrateke mezin iştiye. Çendî çend dezge vekiriye, lê xwedî derketiye û mezin kiriye. Dehan pirtûkên dersan, helbestan, destanan nivîsiye û wergerî kiriye. Di sala 1958 de rayadar roja ji dayîkbûnê jê dipirsin. Dixwazin qeyd bikin. Lê Casîmê Celîl rojbûna xwe nizane. Ji ber ku mezin hatine kuştinê û kesî zanibe jî tune. Dê mal û hevjîna xwe xanima Rizgo dişewîre. Her du bi tev rojekê diyar dikin. Dibêjin ji bo pîrozkirinê bila payîz be, bîn bereket bêtir zêde, bila bîstçarê cotmehê be. 40 salî şûnda şeva bîstçarê cotmeha sala 1998 da ango di vê şeva diyarkirî da Casîmê Celîl jiyana xwe dest dide. Ew xanima Rizgo niha li rexhev di xewa ebedê dane.